Agirê Newrozê dema tê helkirin kêf û tameka neteweyî heye, taybet eger li serê kela Akrê bît, ku her sal xelkê biyanî û navxweya Kurdistanê qesta serê girê Akrê dikin ji bo dîtina dîmenên Newroza Akrê û îsal jî berhevî hene. Wala em xweş karê necariyê dikeyn. Em ê hatî ew ê mesrehê dê minasîb çe mezin keyn bo siba hevla Newrozê û. Em ê nasam çi dikin çend mîtere çawa ye? Xwedê heta 10 mîtera dirêjî ye û du sê mîtereka panî ye. Hemû salê têne vê re vê berhevkarîya dikin nava sala yekê em têne. Belê hemû salê em tên. Hemû salê em tên bo karê Newrozê em xwe dirist dikeyn û. Ew nîşane û nihêniya ku Newroza Akrê cuda diket û Akrê dikete kakilka ciwaniyê ji bo hî Newrozê xetîrên agirî ne ku li bal grûpekî tên helkirin. Eva xetîre ne li dorî têne amadekirin, tertîpkirin. Hindek telîsê dikin di rindê havênê digel hindek têla sebê ye. 350 xetîre ne grûpê Kelê û grûpê Barzan dê pê re bin. Sibehî demjimêr 6:10 berî mexreb 5 deqîqa di şalê dixwe helkin di li binê şaxa Kelê ser kim li diyêk heta serê Kelê. Ev ala û navê pêşmergey li milê Kela Kevin ve ji karên grûpê pêşmerge ne û ewan jî berheviyên taybet hene. Ku şandê grûpê pêşmerge rabin ev rû bi danana meztirîn alayê Kurdistanê ku dirêjahiya wî 100 mêter e û paniya wî jî 35 mêter e û her wiha me peyva pêşmerge çêkirî bi dirêjahiya 20 mêter e û bilindahiya sê mêter e û em ê rabin bi xirîta Kurdistanê me xirîta Kurdistanê ya çêkirî û navê pîrozê Kurdistan dê tê de hête nivîsîn. Li gorî wan berheviyên tên kirin, îsal tê pêşbînîkirin agirê Newroza Akrê cudatir û bi xeml û rewştir bihê helkirin û li gorî zanyariyan penaberan jî xwe bi çend çalakiyekan berhev kiriye ku li êvariya bîstê meha Adarê dê çalakî li ser girê Akrê hember Kelê û Kela Kevn û Rezê Mîrî hên darxistin. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.